جنابان نوچه رادیو دنگ گلدن با شیر و 15 تیر ماه 2025 سشم لبروکسل ساعت 11 آمده 12 کدارن هجم نوچه هم پیشکش بکن دم آزادیاره بر آپویه کنگراستار تامینات سوریه نناوندی بونا دموکراتیکه کنگراستار درباره داخیانی نونر تایبت سوریه امریکای توماس باراک داخیانی یک بشاند داخیانی دوات گوتن از مون سال بوری اثبات کردن که سیاست ناوندی انکار کردن مافی پیکاتیان سدم سرکیین درکتن آلوزیانه دوی رول ناوینکاری افراندنا اتمسفر که باوریا هفبش دنافبر آلین سوریه ده او اولهی او آرامی پیک بینن هر اوها بشتریه به باندور همو پیکاتیان ده پیش رو جوالیت ده مسوگر بکه داخیانی ده ناسکرنا مافین جنان و رولا وانا پیشنگ داوا کرنا سوریانو ده وکی شرط بنگهین اپیکاتنا عدالت و لحف کرنا راستقین ها تستیشان کرن داویا داخیانی ده بانگ حکومت دم کی ده سری ده نتوین یک بوی ناو بینکاری ناو نتوی ها تکرن و هات گوتن برپرسیارین خوین دیروکی پیک بینن داکو سوریه جتاریتی بر به سباروژه که هفبشا دموکراتیک اوله و عادلانه و بچه DBP دوی پولیسین ایریشی مالباتا کرد کرن جکار بیناویتن. پولیسین دولت ترک دروژین بوریده لستنبول ایریش برین سر مالباتا که لسترانین کردی گوتاری دکرن. تکلداری مشاره پارتی حریم دموکراتیک DBP داخیانی یک نویسکی دا DBP داخیانی خود او هاد بیشه فردین مالبات لکولان راستی اشکنجه هاتن. ایشنا دو جان جبر لیدان بلزگینی برین عملیاتا سزریانه. ev êriş nîşaneya dijminatiya sîstematîk û li dijî nasname ziman û hebûna Kurdanê şîddeta ku li Bayram Paşayê derket holê encama polîtikayên nijadperestiya bi salan têkirine polîsên zordest cesaretê ji bêcezatiyê digirin DBP daxwaz kir ku bûyera li Bayram Paşayê demildest bê lêkorînkirin û got devê hemû polîsê ku di îşkence û êrişê de cih kirtine ji kar bên avêtin berpirsiyar jî bên darizandin Şandeya İmraliye belge ve agayın hatın guhertin esas negrin. Şandeya İmraliye Dem Partiye tekildari hevdetin legreva İmraliye daxyaniyekta u got beguman raya geçti hevdetinin denavvera berez öcalan u şande edayin tekildari pevajo açtı u cevaka demokratik meraktike. Şandeya me tekildari hevdetinan raya geçti agahtardike. Deve tükes jibili belge u agayın şandeya me te agahi u belgeyin tene belafkirin baver neke. ev agayî teva spekülatîfin û bêbingehin weke rêgezeke civaka demokratîk em ji bo hemû nêrînên dijber û yên nedijber rêzê digirin lê em hewildanên ku xwe dispêrên agahiyên nerast belge û agahiyên bêbingeh ku baweriyê dişkînên jî weke hewildanên provokatîv dibînin weke Dem Partî û Şandayê İmraliya Dem Partiyê em di mijara xebatên xwe de pir bê baldarî tevdigerin hemû hevdêtinên li gerava İmraliyê bi beşdariya Şandayê me hatine kirin. Ji bilê vê rastiyê tevahiya îdayên din tu eleqeya xwe bi rastiyê re nîne. Ji bilê nîşe û belgeyên Şandayê me parve kirine divê tu kes nîşe û belgeyên din esas negirin. Şandaya İmraliyê de bi Wezareta Dadê re hevdêtinê bike. Şandaya İmraliya Dem Partiye dede nava hefteyê de be Özgür Özel, Devlet Bahçeli û Ahmet Davutoğlu rehvdîtinê bike. Her uha de roja çarşemê saat 11 de jî be Wezîrê Dadê rehvdîtinê bike. Endamên Şandayê Pervin Buldan, Mithat Sancar û Faik Özgür Erol dede nava hefteyê de biçin serdana CHP, MHP û Partiya Gelecek. Şande dede 16 tîrmehê de be serokê giştiyê Partiya Gelecek Ahmet Davutoğlu û serokê giştiyê MHP Devlet Bahçeli de hevdeyê tîrmeyê de jî bi serokê giştiyê CHP Özgür Özel re hevdîtinê bike. Laliyê din de roja çarşemê ango 16 tîrmehê saat 11 de be Wezîrê Dadê re hevdîtinê bike. Divê Erdogan hebûna hêzeke çavdêr ya navneteweyî qebûl bike. Siyasetmedarê Swîsreyî Rami Paganî ku pêvajoya navbera desthilatariya Kolombiya û Farkê Jenêz ve şopandiye têkildarî pêvajoya çareseriya pirsgirêka Kurd ji Anefê Akifî û got pêvajo divê bi kanûnê navneteweyî bê ewlekirin. Divê Erdogan hebûna hêzeke çavdêr ya navneteweyî qebûl bike.
پاگانی ببیر خست که به هیئت که جی 5 کسان جگلین جدا وان سردان ترکیه کرنه و گوت مگلک هفدیتین کرن او بریا پارێزەرên Öcalan me daxwaz kir ku bi biriz Öcalan re jî hevdîtinekê bikin. Hêviya me ev e ku daxwaza me qebûl bikin. Ramî Paganî got piştî rojekê me nameyek ji biriz Öcalan wergirt û hewildanên me bi erînê de nirxandin. Ev name ji bo me giring û dîrokî bû. Ramî Paganî destnîşan kir ku îmhakirina çekan ji aliyê sî gerîlayî ve ji bo serketina pêvajoyê giring e. Lê ez ji ber helbesta dewletê befikarim. Mîna li Kolombiya li Tirkiye jî rîskên mezin hene. Divê mirov gelekî baldar bin. Kîneke mezin heye û ev kîn jî bi hêsanî dikare veguhere tundiyê. Ji bo serketina pêvajoyê pêwîst e gavên siyasî û hiqûqî bênavêtin. Hetan hatû gav nehatin avêtin. Ji bo vê jî fikarên min yên ciddî hene. Remî Paganî bank civaka navneteweyî netebeyîn yekbûyî Ewropayê kir ku tevlî pêvajoyê bibin. Min bi xwe pêşniyar kir ku xaça sora navneteweyî netebeyîn yekbûyî û sekreterê giştî netebeyîn yekbûyî bibin nav vên kar. Armanca min ev e ku piştgiriyê bidin vê pêvajoyê û di çarçoveya qanûnekê de ya bi meqamên navneteweyî û rayedarên netebeyîn yekbûyî bê îmzekirin pêvajo were fermîkirin. Swîsre xwedî kapasiteya personalane ku piştgiriyê bide vê pêvajoyê. Divê birêz Erdogan destûrê bide ku hêzên navneteweyî vê pêvajoyê bişopînin û bibin navmeynkar. Nobeta azadiyê ya li Strasbourgê di hefteya 68 û sisiyan de didome. Nobeta azadiyê ya li Strasbourga Fransayê tê li darxistin dewam dike. Vê heftê koma ku ji bajarê Hollanda dena xatibû nobet dewrgirt. Kesên di komê de cih digirin Ahmet Nusret, Sinan Aktar û Düzgün Islakın. Ahmet Nusret li ser navê komê axifî û bang li saziyên wekî Parlamentoya Ewropa û CPT'yê jî kir û got dilgirtina rêbertî dilgirtina me hemûyan e. Rêbertî îradeya me ye em daxwaza berdana îradeya xwe dikin. Nusret gotina rêber Apo ya ku gotibû ez ji hêza polîtîkayê bawer dikim bibîr xist û diyar kir ku ew baweriya xwe ya bi hêza gel û siyasetê diparêze. Asayişa Êzdîxanê salvegera damezrandina xwe pîroz kir. Hêzên Asayişa Êzdîxanê ku 14 tîrmeha 2016 bi armanca misogerkirina aramî û asayişa li navenda Şingalê ava bû, salvegera xwe ya nehemîn pîroz kir. Fermandariya giştî ya hêzên Asayişa Êzdîxanê daxuyaniyek da û diyar kir ku Asayişa Êzdîxanê ji nava kavilên bi êş û azarên gel ava bûye. Fermandariyê şehîdên azadiyê bibîranîn û got ji bo parastina ax, şeref û rûmeta civaka Êzdî bi fedakariyeke mezin tekoşîn tê kirin. Bi fedakariya ciwanên Êzdî ve Asayişa Êzdîxanê were parastin. Hêzên Asayişê di fedakariya parastina xaka Şingalê û civaka Êzdî de tu caran dudilî nabin û berdêl çi dibe bila bibe ev ê erka xwe ya pîroz bicih bînin. Daxuyanî bi duruşmeyan bidawî bû. Ahmet Özer ji doza lihevkirina bajêr hat tahliyekirin. Hat diyar kirin ku doh danişîna doza şaredarê Esenyurtê Ahmet Özer li çardemîn dadgeha cezayê giran a Stenbolê hebû. Di îddianameya dozgerde ji bo Ahmet Özer ji 7 salan heta 15 salan ceza hat xwestin. Danişîn bi guhdarîkirina şahîdan dest pê kir. Piştî îfadeyên şahîdan dozger mutalaya xwe da û xwest rewşa girtiya Özer bidome. Dadgehî jî bi şertê kontrola edlî biryara tahliyeya Özer da. Lê ji ber ku Özer di çarçoveya doza di îhaleyê de hîle û nelrêtî kiriye nehat berdan. Gudarên hêja me nûçe pêşkêşkirin dembaş.